Hûn ev nanê xweş dibînin? Îro ez ê ji we re bêjim çilo ev nanê xweş çêdibe. Bêje, bêje! Berê qat bi mir û bêr dikolan, lê îro bi terektor cot dikin bo bi zarê genim tê de biçînin. Li pişt terektor dîsnê cot dadilqînin û qat cot dikirin. Dûra li pişt terektorê makîna tof dadilqînin bo genim di zemîn de dibizirînin. Û baran tê û genim şîn dibe û çele bi serme û berf dibare. Û baran dibare û dibare û genim mezin dibe û buhara rengîn tê bi gulan û xweşî tê heta destpêka havîna germ û genim ana mezin û zer wekî zêr dibe. Û teyr û teyrok tên bo genim bidizin. Û destpêka havînê genim pale dikin, berê bi destan û das pale dikirin. Îro bi derrase paleyê dikin. Derrase pale dike û genim û pûş ji hev cida dike, pûş li paş derrase dikeve û genim li terektorê de dikeve. Dora genim dixin çiwala de. Berê genim bi destar dihêrandin. Îro bi makînê dihêrin bo genim bibe ard. Dora ard û av û hevîrtirş bi makînê distrên û hevîr dikin. Berê hevîr bi destan û gundorê distrên. Û ana bi makînê çêdikin. Berê nan bi tenûr lê dixistin. Îro bi firnê otomatîk û firnê kevirî çêdikin. Û nanê xweş û germ jê derdikeve.